Silav hevalno, hêvîdarim ku hûn hemû baş bin. Belê, bi vîdeoyeke nû dîsa bi we re me. Em ê di vê vîdeoyê de bikevine nava marketê. Hin tiştên lazim ji min re hene. Bi rastî ev sê çar roja min danûstandin nekiribû. Ev danûstandina ez ê bikim wê nêzîkî hefteyekê têra min bike, xwarinên gozê bikirim. Belê, em niha jî çine nava marketê. Hinekî jelê destê xwe bikim. Ops. Ev marketa ez niha hatime Konata. Marketeke gelek mezin e. Me niha vê dê danûstandina xwe bikin. Serî de em herin aliyê nan, beşa nan. Nan bikirin pêşî. Nehatine beşa nan. Em ê ji va bikirin ev yek. Yeka wê 75 senta ye bi rastî. Me dua ji va bikirin. Ha jem hatine beşa goşt. Goşte sor bikirin kiloyu. Vay ya. Me yekê ji vê bistêne. Du euro 72 senta bû. Em ê yekê dî jî bistênin. Yekê dî jî stand. Min ev jî stand. Me du goşt standin. Bi vî rengî. Yanî temamî tikê 300 gram bêja. Vê dê jî 300, 600, vê jî 700 gram vê dê heye. 700 gram goşt me kirî. Em niha jî mirîşkê mêzênin herne beşa mirîşkê. Belê niha jî mirîşkên li vê dê. Berî xav mêrin mirîşkê baş e. Mirîşkê ku hej em ê bênin. Ev jî du euro 77 senta dibêje. Niha jî panîrekê bikirin. Li ku ma panîr? Panîrek ji sta. Niha jî hatine beşa mast. Mastekî ji de derxin. Wisa nîv kîlo ne ev mast. Ev jî ji va. Wan berdewam bikin niha. Lo jî pastayek makarnayekê ji xwe re bênin. Sihûne sentayeka wê. Lê nîne. Ev baştir e. Yekê ji va bênin. Niha jî hêk hêk hate bîra min hêk. Herin hêkê binêrin aliyê wan. Hêkê paketek hêk jî bikirin. Niha hatin min hêk jî dîtin li vê dê. Bi vî rengî hêk hene. Şeş di va paketê wa de ne. Yek û 19 senta dibêjî. Yek ji wa jî bes nîye. Piskevîtê wa jî gelek xweş in. Yekê ji van jî bistênin. Euro ku 10 senta dibêje ji bo vê. Xwe dawiyê de zêr hemikî jore bêjim me çiqa xerc kir. Niha jî berdewam bikin em herin aliyê fêkî û şînahiyê de. Belê hevalê niha min danûstandina xwe xilas kir. Min tiştên kirî fêweke fêkî hinek jî şînahî kirî. Niha jî ber bi qasê ve herim. Em wê dê danûstandina xwe bi dawî bikin û wî de derbasî malê bibin. Tiştên me kirîn temamê. Bi vî rengî ne. Belê, ev bûn tiştê me kirîn. Niha jî em binêrin ka ma min çiqas xerc kir. Ya muhîm ew e, ya girîng ew e ji xwe. Em niha li wê binêrin. Va fîş destê min de ye. Min temamî 25 euro xerc kir. Bi vî rengî 25 euro min ev firaq wî 25 euroyan kirîn. Bi vî rengî danûstandina xwe xilas kir û hatim me dawiya vê vîdeoyê jî. Hêvîdar im ku bi dilê we bê. Belê hevalno heger we hîn vîdeoyê min jî temaşe nekiribin ji kerema xwe herin wan jî temaşe bikin. Min vîdeoyeke dî jî kişandibû derheqê marketê de. Hûn dikarin herin wê jî temaşe bikin. Wekî din jî ew vîdeoyê min ê dî hene. Li benda we ne, benda piştgiriya we me bi rastî herin wan temaşe bikin, parve bikin, biecibînin û ya herî girîng jî bibin aboneyê qenalê û heya vîdeoyeke din li xwe baş binêrin bi xatirê we.